Emrê min ya 13 sal in. Ez hatime Kevana Zêrîn, ez xwe fêrî saza bikim. Ez hatime xwe fêrî muzîkê bikim. Sevanî heştê Adar e. Sevanî heştê Adar e, sevanî her tiştê ku heflek çêbû em derkevin. Em neh kes in û nava koma jî Şehîd Barîn e. Hevalê me gî dixwînin. Sevanî ji mektebê jî qut nebin û ji Kevana Zêrîn qut nebin. Tema me rî sebte tenê eyar kirî. Em tên birûve dikin, em xwe ho dikine sêz. Em pêşî xwe ho dikin, talî em derdikevin dikin, sêz dikin. Tema muzîk dengî sên xweş dibe. Saz e, milet gî tê, em kêfxweş dibin, em sêz dikin, em baz didin. Ez her roj dixwînim, rî sebte tenê kevanê ez têm birûve dikim. Em derdikevin hefla kê ku yeke mezin be em derdikevin. Ku dereke dûr be em dîsa derd dikin. Em dixwazin ku werin ewna jî tevlî me bibin ku ewna jî ho bine sêz. Ewna jî ku derkevine dera ho bine tişta, ho bine sêz, ho bine dengê xwe xweş. Cara yekê ez derketim min fedî kir. Carê dudiyê fedî tune. Dema gî hero em ke derkevine. Ez hero derkevim ez kê werk fedî bikim. Ez keçim keça kurdan im gulîlika serê lawan im. Rîhana rez û çewan im lawiko ez rîvan im. Ez keçim keça kurdan im gulîlika serê lawan im. Welat.